خوێندەکارێکە کورد لە ئەڵمانیا دوارێ فەلسەفێدا هاتیە خەلاتکردن. ئەف خوێندەکارە کوردیا ji Rojavayê Kurdistanê bi navê Pêtî Derwîş ji ber serkeftina xwe ya duarê felsefê de li Almanya xelateke payebilind wergirtiye. Her yek ji Encumena Felsefeya Almanya û yekîtiya mamosteyên felsefeyê li wî welatî bi hev re bawernameya rêzgirtinê pêşkêşî pêtî kirine. Di vê belgeyeyan jî bawernameyê de têgotin ku pêtî di ezmûna Abîtura Almanya de ya sala 2026 di mijara felsefê de li ser asta Komara Federaliya Almanya di nava baştirîn xwendekaran de cihê xwe girtiye. Ev bawernameyan jî belgeya rêzgirtinê weke rêzgirtineke akademîk ya payebilind ji ber ku ji aliyê saziyên felsefî ve yên bi prestîjiyên Almanya ve têdayîn. Xelat asta bilind ya jê hatîbûnê nîşan dide wekî pejrandineke fermî ye ji bo serkeftina akademîk. Niha Pêtî Derwîş ji bajarê Dortmundê Almanya li gel me ye mêvana me ye. Pêtî dem baş pîroz be ev xelata ku te wergirtiye. Sağ be, spas, gelek spas. Hestê te çi ye ku te bawernameyeke rêzgirtinê ya bilind felsefeyê de wergirtiye? Xwedê gekî xweş bû, yanî gekî kêfam hat, em hememana yanî em me digo wah qîwê çi dina Pêtî, yanî ne be şehdedana me bes gotina me ez ya herî baş di Almanya de derketim ser felsefê, ez jî mama sekinî, yanî gekî ecêb bû ji me re. Çi tiştek bala te kişand ser xwendina felsefê, tu çawakarî bigihêjî vê serkeftinê çima felsefe? Aha. Ji berê de kêfam gekî ji felsefê re dihat, yanî berê me ji xwe re kitêbê felsefê dixwend û di medreseyê de jî kê wexta me fehsê xwe danî, me ne bes tiştê ku heyim dixwast min danî ser pelkê, bes me fikrê xwe jî kê serê yanî lê zêde kir û me digo ne tişteka yanî tiştek yanî ne tiştekî ecêb e wa tarî baş bi mûlo kir yanî. Destê te sağ be. Ji bo te dizanî tiştekî din bala min kişandiye tu bi cilûbergê Kurdî derdikevî ser stêjê dema ku xelatê dine te. Ev bo te tê çi wateyê, tê çi maneyê ku li pêşiya van hemûyan tu cilûbergê Kurdî derdikevî û tê xelatkirin? Tiştekî gekî muhim bû ji me re ji ber me dixwast şanî hemika bikim, ez ne bes keçikeka şatir im, ez keçikeka şatir û ez Kurd im, yanî ev gekî muhim bû ji me re û me dixwast şanî hemika bikim, erê. Îca ew kesên ku amade çi gotin dema ku dîtin tu bi cilûbergê Kurdî derdikevî, mamosteyên te, hevalên te li dibistanê? Kêfa gekî ji cilê min Kurdî re dihat, heta heyma me jî kê hat ceme gota me ev yanî te vî kirasî ji ku de yanî çi xweşik e û tu ji niha ve yanî ev roja şehdê bû dana me û yanî wekî dîyek cilê adî xwe dikê wê de tiştekî dî heya prom wextayek kirasê ecêb xwe dikê. Êvî heyma me digota me wa te ji niha ve wilo xwe kirtê prom çi xwe kê vêce? Erê yanî kêfa gekî ji cilê me re dihat. Tê li wê derê jî her cilûbergê Kurdî li xwe bikî? yanî me gota hemika ev tradisyoneke Kurda ye û ev cilê me Kurdan e, erê. Şanaziyê pê dikî mane? Pir baş e. Pêtî kîjan mijar yan jî kîjan ramana ya felsefî di dema xwendina te de herî zêde li te bandor kir? Kêfa me ji felsefa Immanuel Kant re tê, yekî Alman bû, wê got ser yanî ser insana danî divê insan qenc bê bi hev dûra wilo wilo û yekî dî jî ke hebû navê wî René Descartes e, yekî Frensî, onakê digo cogito ergo sum, mena wê ez difikirim yanî ez hema. û yanî ev gekî tiştê ecêb in û kompleks in û kêfa me ji tiştê wilo re tê. Pir baş e. Îca tê jî bibe feylesûfeke keçiya Kurdan? Yani piştî qedandina evê qonaxê plana te çi ye? Dixwazî kîjan beşê zanîngehê bixwînî?
هێشی متگوازی چم فەشن دیزاین خوێنم ji ber kêfa me gelekî ji rasmara jî tê û ji çilara bes migwaz yani ez karim ber ve jî bikim û niha plana me ez dixwazim herim psychology bixwenim psîşologî ji ber ez dixwazim arî zarokê Kurda bikim medresa de ji ber ez bînim gelekî tehdel watê û yani ev planeke min îdiye û wekî dî jî kê belkî ez herim felsefa siyasî bixwenim. ئاها تێ چاوە ئالی زارۆکا بکە تێ چاوە ئالی کاریاوان بکی چ مەژیەتە هەیە دوی ئالیدە چواری دەتخوازی ئالی کاریا زارۆکان بکی Yani ez dixwazim polîtîk de yani ku ez bûma psychologist ez nebes dixwazim yanî zarok we necem ez yani yê mezin çikê we necem ez bare biştexlim arî we bikim ez dixwazim bikevma politics çikê ji bo ez ئالیە yanî سیاست بەێ erê ez dixwazim yanî ji bo Kurda biştexlim da rastî yanî da arî we bibe ji ber medresê de yanî ji me re xek gelek digotin yanî ex di Kurdî welatê te nîne yani gelekî tehdel me tê nexweşe erê. دەما کوشتەرە یان دبستانê digotin tu Kurdî welatê te tunebû te çi digot te çi hez dikir Yani ez cihê de ştexilî min ku welatê me heya wan nizanin vê wan herin bixwenin min cihê de digot ewanake yanî heta ku yanî yê mezin jî kê yê ji me master digot me welatê te nîne cihê de ştexilîm yanî bê tirs ji ber welatê me heya ew nizanin. پڕ باشە ئیجا دخوازش بەرێ فەلسەفا سیاسیان سایکۆلۆژی بخوێنی erê تێ هەر لە ئەڵمانیا خوێندنا خۆزانینگە هەیە بەردەوام بکی یانژی پشتی vê خەلاتێ توتکاری بچی وڵاتێ دنجی بخوێنی زانینگە هێندن ez niha dixwazim li Almanya bixwenim ji ber xwendina vê de ya herî baş e jî kê û ji me re hesanîtir e hinekî bes ku ez herim felsefa siyasî bixwenim ez fikirim belkî ez herima Amerîka bixwenim ji ber ji me re derdkevê ji ber şehda me û ji berê de yanî me dixwast herim New York bimênim û li wê de bişoxlim kêfa min gelekî ji wê de re tê. یعنی پشتی کو te ev xelat wergirt bawernameya rêzgirtinê li gorî vê bawernameya tu dikarî biçî zanînge hên Amerîka bixwînî yanî حکوومەتە ئەڵمانیا vê yekê li stûyê xwe digire erê skolerşîp ji te re hatiye yani gelek tişt ji me re hatin heta ew jikî scholarship ji me re hat û dibêjina me ez karim herim cihê ku ez bixwazim bixwenim ku ez felsefê bixwenim هێڤیا سەرکەفتنê ji te re dixwazim em hêvî dikin ku rojekê te di astên bilind yên felsefeyê de bibînin pêtî em kêfxweş bûn îro mêvana Rûdawê bû spas gelek spas gelek spas bo te pêtî derwîş xwendekara serkeftî ji Dortmundê tu mêvana Rûdawê bû